Hêja û delal, berî her tiştî em spasiya we hemiya dikin ku wîn li vir amade ne. Bi rastî ciyê serbilindiyê di vê heyama nexweş de wîn hemû li vir hazir bûne spas bo we û hatine we. Bi navê malpera Tîrêj em dibêjin wîn bi xêr hatin. Mixabin em niha di deng demeke ne baş de ne wek hûn zanin yanî demek xerab e hatiye serê me Kurda û em bi hêvî ne baştir bibe û em wek dibê serê xwe ditewînin ji her kesê ku xwînê xwe rijandî Ji bo Kurd û Kurdistan, ji Şengalê ta Efrînê, Kobanê, Qamişloka Evînê. Wîn bi xêr hatin. Gelo malpera Tîrêj Efrîn wîn dizanin her sal wek dibêjin zirxan belav dikin. Û îsal jî cara yekemîn e li Ewropa tê çêkirin. Wek hûn dizanin malpera Efrîn pirek e, hindir û derve bi hev de girê didê. Û berê tedî Facebook tune bîn tiştê wiha tune bûn. Bêtir li ser yanî nûçeyên hindir û derve di riya wê malperê re xelkê bi hev de girê dida. Û her wiha jî pencerek bû ku xelkên Sûrî û derve û biyanî jî nas dikirin herêma Efrînê di wê riyê re û ew jî ciyê serbilindiyê ye ku mamoste Ebdurehman Hacî ew jî li vir hazir e. Osman bi rastî destpêkê wî ev ev proje çêkir. Zirxê malpera Efrîn çi ye û a tîrêj Efrîn Çi ye û sedem bû çi yanî hat damezrandin û armanca wê gelo çi ye? Armanca wê ku em ked û her kesê ku xebat ji ber wek divê miletê xwe û herêmê xwe re kiriye bi her warê û awayî ji alî civakî, Ji aliyê hunerî, ji aliyê wek divê seqafî, keltûr û her awakî dî. Û sedem jî ew e ku em bidin nasîn ku keda wan ji bîr nabe di nav gel de. Yanî her ku hunermend bê yan wêjevan bê, rewşenbîr bê, ji aliyê civakî de bê, divê em xuya bikin ku ev mirov kedek diye ji ber gelê xwe ve. Tiştê serbilindiyê ye û bi rastî yanî ev gelên pêşketî tiştê wisa dikin ji bo xuya bikin ji gelê xwe re rewşenbîr roniya xwe dide erdê, ne siya xwe dide erdê. Yanî Her tem navê wan di dîrokê de dimîne. Ev jî ciyê serbilindiyê ye dîsa carek dîn. Niha em ê gotinekê ji mamoste Ebdirehman Hacî Osman bibîsin. Ew jî xwediyê malpera Tîrêj Efrîn e. Fermo kerem ke mamoste. Kevinde de digotin îzetikê miletkê nas bike û îzetikê tebîetê va miletê nas bike, vegerin kulturê û çand hunerê va miletî heta hûn va miletî nas bikin. Û miletê kurd miletek pir Pir tişta zengîn e. Lê em kê gî lezim va museqefinî di me, xizmetkariya di me lezim gîm em hevdu re harikin û va tiştî î veşartî em li alemê gî beyane bikin û em naskirin bidin. Nîvanin zerxa malpera Tîrêj Efrîn. Ji gavê silev. 2007 heta niha nîşanek Tîrêj Efrîn hebû. Wa nîşana înnî em Kurd em gî ji hevde hez kin, em dilî xwe ji hevde re vekin, em dil tengiya nekin. Lenî diltengbûn tiştek nexweşîk pir kûr e û dûr e. Fe xwestekê me, xwestekê malpera Tîrêj Efrîn înnî dilî me ji hevde re fere bê. Em ji hevde hez kin û bi hezkirinê gidiştê çêdibê. Em kê çiwa ew kin? Xizmetkaran veşartî hene. Xizmet dikin bes kesê me niya nas nake. Fetîrê Efrîn ji kesên vana difikirîn înî lazim em va ê xizmetkar dikin em bi rengekî xweş em vê re bên saeta te xweş. Pir kes hene Cemîl Horo pir kes hene xizmet kirin bes mixabin kuk nêtê bîrê me. Xêr e. Em wek xêrî xwe alemê em cem me pir îbdaatên hene, museqefîn hene, kênin xizmet kin. Fe min perê Tîrêj Efrîn xwest înnî tewasulkî çêkin, înnî em î xizmet miletê xwe dikê, em rengekî xweş bêre bên, saeta te xweş, em hene, em te re ne û em hîn em dixwazin xizmet fere bê ji miletê xwe. Ez spasî we giya dikim hatbûnê we. Lê ez kênim silavkê ji lijnê malpera Tîrêj Efrîn ji we re bişînim. Mamoste Perîşan taban ev neqlê silef e em ê li dervayî herêmê Efrînê çêdikin. Neqlê silef em li Ewropa ne. Mixabin belkim honkî ji me re xêr bê. Bes Tîrêj Efrîn nedixwest bigihîşte va merhelê nê bihatina Ewropa. Bes înşaellah bi hezkirinê, bi hezkirinê miletê me û bi hezkirinê museqefit me gî înşaellah gidişt ê vegerê wek berê bê înşaellah yanî ez va eva ewê min e. Fe lijnê malperê Tîrêj Efrîn mamoste Perîşan, Bavê Selah, Şêro Minen, Nûrî Kornesen gî silavit xwe ji we re hene û va karî dikin ne Tîrêj Efrîn tenkê ye ne ez em va karî dikin. Ve silavê xwe ji we re hene û tiştek mektûbek ji mamoste Perîşan ji hemiya re heye. Mektûbê mamoste Perîşan hûn gî mamoste Perîşan nas dikin. Îza hûn nas nakin bes hûn in bîrê xwe stranê ez xerîbê welata me. Nivîskarê ve stranê Perîşan. Perîşan naka Perîşan naka li Efrînê gundî Qitmê. Taban eva gundî min e jî. Lew xwe heye muaq e yanî pir nexweş e. Pir yanî mişkilê xwe pir mezin e. Mektûbek ji Perîşên ji we hazîriya re û ê dibîsê û ê kesa bi wê bibîsê. Em dixwazin mişkilê Perîşan îze mecal heye werê qijkê ginde werê yanî derve Sûriyê werê mualejkirin. Perîşan ê werê Ewropa û îze hat Ewropa jî pir tişt dîsa ê pêşkeşkî ew bikê biqedimînê. Hev mektûbê mamoste Perîşan ji we re. Dîsa ez ê bibêm hûn bi xêr hatin. Saeta wekî ya xweş, saeta ê her kes malpera Tîrêj re û zerxê malperê Tîrêj Efrîn harik kirî û tim me re ne û xaseten mamoste Cerkîn 2007 de min re ye heta naka ez spasî û gindik dikim û spasî wegiya dikim û saeta wegiya xweş. Ev cara heştemîn e wek wîn dixwanin dixwînin bi zimanê kurdî û erebî. Cara yekê ye jî li Ewropa çêdibe û ji bo ez bîr nekim em spasiya Kurdistan TV dikin ew jî ku li vir hazir in wê damezrînin di Kurdistan TV de. Zor spas bo wan jî. Ku zehmet kişandine ji dûr jî hatine di vê heyama nexweş de yanî îro berf û baran û dere. Niha em ê dest bi belavkirina zirxa malpera Tîrêj Efrîn bikin. Sê zirx îsal me hazir kirine amade kirine. Ji dar me çêkirine. Çûk û perê nivîsandinê ye. Ew jî aştî û zanebîn bi hev de were girêdan tiştekî wek dibe mujtemekî raqî bi erebî yanî civakek pêşketî çêdibe. Mixabin pir nexweşî û êş peyda dibin eger yanî milet gel tim di nezanbînê de bimîne. Û ev e sedem ku em kesên rewşenbîr, ronakbîr bêtir wan bi bîr bînin, bîra gelê xwe bînin. Niha jî em ê dest pê bikin yekemîn kes Mamoste Heyder Omer e. Bi rastî wîn hemû nas dikin mamostakî hêja ye û pir ked ji ber gelê xwe ve kişandiye. Mamoste Heyder Omer gelo kî ye? Ew di sala 1952 an de li gundê Qizilbaşa ji dayik bûye yê girêdayî herêma Efrînê û li gundê Kotana xwendina xwe yê seretî li wir xwendiye û xelas kiriye, piştî wê derbasî zankoya Helebê bûye û di sala 1974 an de Pelgenameya zimanê erebî yanî edeb erebî wergirtiye. Mamoste Heyder Omer di sala 1969 de jî digel grûpekê, tîpekê xortên rewşenbîriyê Efrînê Klûba Efrînê dadimezrînin. Di wê demê de navê wê bi erebî Nadî Efrîn El Ehlî El Seqafî El Îctîmaî bû. Wek hûn dizanin Cemîl Horo jî tê de bû û gelek rewşenbîrê di wê demê di wê nadî de kar dikirin yek jî endamê ku damezrandî mamoste Heyder Omer e. Mamostayê me Heyder Omer 25 sala zimanê erebî Yanî fêr dikir li bajarê Helebê û her wiha jî 15 sal in zimanê kurdî û erebî fêr dike mamostayê zimanê kurdî û erebî ye li li welatê Almanya li Bonê dijî. Mamoste Heyder Omer di kovara de kar kiriye Pirs û Pênûs û her wiha sernivîserê kovara Pêl Pêl bûye jî. Belê çar pertûkê Mamoste Heyder Omer hene bi zimanê kurdî û hinek li vir hazir in jî çavê min lê ketin. Digel xwe anîne. Û çar pertûkên wî jî her wiha bi zimanê erebî hene. Pênc pertûk amade ne ku bidê çapkirinê yanî teb'a bin nêzîk de înşeallah em bi hêvî ne wan jî yanê hazir bike û roniyê bibînin ew pertûkê hazir kirine bo me. Mamostayê me her wiha Xelata Osman Sebrî pê rabûne û ji kesên ku ev xelat damezrandî û kesên din jî hatine xelatkirin û ew jî cihekî tiştekî pir xweş û Apê Osman yanî wîn hemû nas dikin rewşenbîrekî kurdî herî mezin e yanî û helbestvan bû jî, siyasetmedar bû. Û niha jî em zirxa malpera Tîrêj Efrîn diyarî mamoste Heyder Omer dikin. Fermo kerem ke mamoste ser şanoyê ku tu zirxê bigirê, werbigirê. Çiqas keda kavil û wenda û nîşanên menzer Baxçeyê Mezopotamya Zozan bihişt av kewser. civînê dît, ez gelekî kêfxweş im û spasdarê malpera Tirêj im û ev Tirêj Efrîn ê ev komcivîna li derê kir û ev merasîmê ana salane derbas dike. Gaveke balkêş e, xwedî li cefakêşên Kurd derdikeve. Rastî cefakêşên Kurd yên hemî leşkerên nehênî ne, veşartî ne, mechûl in. Karê xwe dikin, bêdeng dikin. Û wexta sazîmanek bi vî awayî derdikeve, li wan xwedî derdikeve, cihê serbilindiyê û cihê rêzgirtinê ye. Û ez her wiha pêşketinê ji vê malperê û rêvebirê wê birayê me mamoste Ebdirehman re dixwazim. Carek din saet xweş ba hemiyar. Zirxa malpera Tîrêj Efrîn yê dudiyê em diyarî hunermendekî dikin ew jî hunermendekî hêja ye bi rastî û gelek berhemên xwe hene û li seranserî Kurdistanê jî tê nasîn. Mamoste Xelîl Xemgîn di sala 1954 an de li gundê Çeqela Jêrîn li herêma Efrînê ji dayik bûye. Bandora apê wî û her wiha bavê wî jî li ser wî çêbûye, ji ber wê sedemê jî dest bi lêdana amîrê tembûrê kiriye û bi strana kiriye. Û hîn yanî di temenek biçûk de bû dest bi hunerê dike. Piştî ku mamoste diçe demekê li Erebistanê dijî yanî li Siûdiyê, mixabin ew jî ji welat bar dike û carek dî vedigere tê dibe penaber li welatê Almanya. Piştî ku li welatê Almanya demekê dimîne tevlî koma berxwedan dibe yê hunerê û di wir de jî pir bi nav û deng dibe ji ber dengekî wî taybet heye. Hunermendê me ne tenê dengbêj e. Awaza jî çêdike, tembûrê lê dide, helbesta jî dinivîsîne û her wiha dengbêjiyê jî dike. Ji aliyê helbestê ve Mamoste Xelîl Xemgîn bêtir bandora Seydayê Cîgerxwîn li ser wî çêbûye. Seydayê Cîgerxwîn ji ber di wê demê de bêtir şoreşgerî dinivîsand û ev jî yanî demek Mamoste Xelîl Xemgîn ji wê tîpê jî zêdetir hez dike wek wîn hemû dizanin yanê. Wek dibêjin tesîra bandora dengbêjiyê jî yê gelek dengbêja ê nasyar li wî çêdibe yê kevin. Hinek ji wan em navê wan bibêjin yanî em nikarin hemû bibêjin. Mihemed Şêxo û ji herêmê Efrînê Reşîtê Memçîçanê Ebdê Şe'rê Hesenê Nazê Cemîl Horo Tehsîn Taha Apê Adîk û hinek dî. Ev 30 sal in Mamoste Xelîl Xemgîn di hunerê de kar dike. 30 sal in berhemê pêşkêş dike bo gelê xwe. Mamoste Xelîl Xemgîn wek wîn dizanin li her çar aliyê Kurdistanê bi nav û deng e û bûye estêrkek di rêya wî re hinek ku herêmê Efrînê jî nas nakin lê Mamoste Xelîl Xemgîn nas dikin. Ji ber wê sedemê bûye estêrkek ku xelk Efrînê nas dikin di riyê hunermenda re gelek hunermend hene lê ew jî stûneke ji stûnên ku di herêmê Efrînê de bi dengbêjiyê. Her wiha hunermend Xelîl Xemgîn bi rastî ev jî min nizanîbû careyekê ez dizanim. Gelek gotar derdorê 5 salan di gotara Azadiya Welat de dinivîsînê gotara. Ez nizanim ez war dikim li Tirkiyê çap dibe Azadiya Welat. Ew jî cihê wek dibe ev jî ewek e ku ku mamoste pir xwe gandiye bi aliyê rewşenbîrê ku ta ku mera bi zimanê dayikî binivîsîne gotaran. Tiştekî pir xweş e. Niha jî ez dibêjim Ew ne mixabin ew ne li vir hazir e sedemek çêbûye. Sedem jî ku diho dayika wî çû ser dilovaniya Xwedê û mêvanê di wî gelek tên malê. Ji ber wê ew we hemiya silav dike û dixwast hazir bê li vê derê lê mixabin ne amade ye. Lê nûnerekî xwe jî şandiye û dibe ku em pêwendiyê bi telîfonê jî digel wî bikin. Zirxa malpera Tîrêj Efrîn em ê bidin mamoste Reşad Yûsif ji ber ew ê bigihînê mamoste Xelîl Xemgîn. Carek dî em dibêjin serê wî sax bê ji ber dayika wî çû ser dilovaniya Xwedê. Ferm û kerem ke mamoste Reşad Yûsif ji bo tu zirxa malpera Tîrêj Efrîn Wergire yê mamoste Xelîl Xemgîn. Fermo kerem ke. Zar xaşike, zar xaşike nav şêrîne. Dîn bide we, dîn bide we sazê jîrîne. Gelî hevalan, ez îro gelekî xemgîn im ku hevalên Tîrêja Efrîn xwe merasîmekî wisa yê hêja ji bo xizmeta çand û hunera me xizmetekî mezin dikin ji bo min cihê qedr û qîmetê ye, ez qedir didim vê xebatê. Gelekî xemgîn im ku nikarî hatima nava we, hazir bibama nava we amade bibama. Ji bo wê lêborîna xwe dixwazim. Ji xwe hemû mamosteyên hêja, hemû kesên bi qedr û qîmet li wir li civiyane ev xebatekî we ji dil de pîroz dikim. Ji bo herêma me Tirêja Efrîn xebat salan ji cuda dike. Îca ez jî nikanî hazir bibam a ji mîna ku giştî zanin me ger ku jiyan heye her wisa jî mirin heye. Îca işte dayika min bila hemû serê hemû dayikan sax be dayika min dibo çû ser dilovaniya xwe. Ji ber vê nikanî hazir bibama. Ez vê şevayê we hemû pîroz dikim. Lêborîna xwe ji we hemû dixwazim. Ku xwazî ne di rojekî wisa xemgîn de rast nehata. Ema mîna min gotî îşte her wisa medem ku jiyan heye mirin jî heye. Ewa şer jiyanê. Em wek Efrîniyan ku çiqas ji Efrîniya Efrîna xwe hez bikin em ewqas ji welatê xwe hez dikin. Hevalên ku ji bo vê kovara em kovara elektronîk bêjin em nizanin çi dibî em Tirîj Efrîn ku dixebite taybetî wek navê Tirîj Kekê Evdirehman û hemû mamosteyên me li bira hazir in ez baş zanim niha mamosteyê min ê hêja Heyder Omer jî li bira ye. Ez we hemû bi hurmet silav dikim, xebata we pîroz dibînim, çi ji destê min jî were ez ê ji aliyê xwe de bikim. Dubare dubare dibêjim lêborîna xwe dixwazim. Her wisa Reşad Yûsif hevalê min ê herî nêzîk li wira digel we ye. Bila ewa jî wisa nûnerê min li wira be ji ber birayê xwe ve. We hemû bi rêz silav dikim kekê min. Spas. Spasiyê we dikim naxwazim zêde wextê we bikim. Spas. Her wiha em jî spasiya mamoste Xelîl Xemgîn dikin, îro nikarî mixabin hazir ba, wek we guhdar kir dayika wî çûye ser dilovaniya Xwedê û em jî serê wî sax dikin û dibêjin sebr û hedan bo wî. Reşad Yûsef di sala 1969 an de li herêma Efrînê ji dayik bûye. Û di sala 1989 an de hunera şêwekariyê li bajarê Helebê xwendiye, Fenan Teşkîlî bi erebî dibêjin, şêwekar e. Û her wiha jî di sala. 2014 de li welatê Almanya li bajarê Kolnê di zanîngeha bilind de wek dibe Enstîtuya Bilind li bajarê Koln medya ê televîzyonî xelas kiriye maşallah. Û bêguman ew ji salê 97an de jî li bajarê Ewropa dijî jiyana xwe dike. Ew jî bûye penaber wekî me hemû. Mamoste Reşad Yusuf gelek pêşangah yanî me'red vekirine li dervayî welat û li hundirî welat li tevayî Ewropa û li bajarê Sûriyê. Hinek ji wan tekane ne, ferdî ne yanê bi tenê ne û gelek ji wan jî digel hinek hunermendê Almanî ne û hinek hunermendê Sûrî û Kurd û her wiha Ereb. Û di warê şanoyê de jî yanî dîkor kar kiriye li Helebê di komcivîna hunermenda de dîkorê dîkorê mesreh şê yanî resmê diwan ciwanê diwan xelfiyê diwan çêkirine li bajarê Helebê berî ku bibe penaber. Û her wiha digel mamoste Mistefa Reşîd wîn dinasin, ew jî dîroknas e û gelek pertûkê wî hene. Hinek pertûkê çêrokên zaroka çêkirine digel hev. Û her mamosteyê me sûret û resmê wê hazir kirine bi rastî yanî ciyê serbilindiyê çinkê zarok pir giring e ku tiştek baş bigihê wan bi zimanê wan yan bi zimanê biyanî bê jî. Yanî tiştekî pir baş e bi rastî. Gelek vîdeo klîp yê ku em dibînin di fedaiyê Me TV û yan Roj TV ya dê em lê temaşe dikin mixabin em nizanin kê derxistiye ew ew vîdeo klîp. Em hunermend tenê dibînin lê hinek li pişt hunermend hene ku wê klîpa digihîne gel. Ew jî yek ji wan mamoste Reşad Yusuf e. Em bibêjin hinek klîpa em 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 bêjin klîpa Ey Mirov yê mamoste Xelîl Xemgîn. Klîpa Sebahul Xeyrî ya Xanim yê Zubêr Salih wîn hemû dinasin ew jî bi nav û deng e. Û hinek klîpê din weke zanim yê Bavê Selah jî yê min jî yek çêkiriye û gelek spas ji wî re. Ew gelek ji herêma xwe hez dike û girêdayî herêma devera Efrînê ye. Dixwaze her tim xizmetî gelê xwe ke û ev jî tiştekî pir balkêş e bi rastî. Mamoste Yek salê programek çêdikir yê fêrbûna şêwekariyê demekê Me TV hebî. Televîzyonekê kevin bî yê Kurdî destpêka fedaiyê yanî televîzyonê satelayt destpêkê gavê çêbûne Me TV hebû eger tê bîra we neyê bîrê we ez ê min tê bîra min. Ew di wir de programek jî çêdikir mamoste û çawa me re wêneha çêkê çawa me re dest pê bikê. Yanî ji ji maşallah ji hemû warên hunerî de kar kiriye. Ji sala 2003an ta 2013an di warê dîkorê de jî û montacê de jî di televîzyonên Kurdî û hinek televîzyonê din jî mamoste yanî kar kiriye. Her wiha di warê ixracê derhînerê filmên pelgenamî yan jî em çi bêjin wesaîqî. Em dibêjin fermo kerem ke mamoste Reşad Yusuf ku zirxa Tîrêj Efrîn malpera Tîrêj Efrîn wergirê. Fermo. Fistanê li Kurdaxê Sirocî şala sêrî li Cizîrê mezin bûye Ziman zelal Kurmancî ye Ziman zelal Kurmancî ye Fistanê li Kurdaxê Sirocî şala sêrî li Cizîrê mezin bûye. Rastî îro hinkî ez xemgîn ji ber ku dayika hevalê min ya ezîz Xelîl Xemgîn çûye ser dilovaniya Xwedê. Li ser saxiyê ji malbata birêz Xelîl Xemgîn û ji hemû gelê Kurd re jî dixwazim. Û em gelkî kêfxweş in û ez jî gelkî kêfxweş im û ciyê û serbilind im ke ez ji cayê kurmênc im, Kurdan im. Yanî gerek Kurdê me yên Efrînî yanî Kurdaxî ya ku cayê kurmênc serbilind bin ji ber ku herêma yekemîn di Kurdistanê de navê xwe cayê kurmênc e, bi navê Kurda ye. Yanî Kurd gerek serbilind bin. Yanî herêma Çayê Kurmênc ez tarîxê baş nas nakim lê wek ji heval û dostên xwe wek mamoste Heyder Omer wan min guhdar kirî yanî herêmek gelkî zengîn e di temamî Kurdistanê de. Yanî xelkê Kurdistanê ê Îranê ê Bakurê Kurdistanê yanî Rojhilat, Bakur, Rojava hemû alê Kurdistanê yê Ermîniya me kontak gel wan çêkirî lê wek herêma Efrîn zengîn bi kultur û zanabûn min nedîtî yanî bi rastî ev ciyê serbilindbûnê ye ji ber welê gerek em kultura xwe û çanda xwe xelkê Efrînê miletê Efrînê em biparêzin ev jî yanî yek ji kesên wek birader Ebdurehman Bavê Tîrêj bi vê gavê radibê ez bawerim ev bibe gavek navnetewî yanî wetenî seraserê Kurdistanê ye. Yanî bibe yanî wek adetek wek texlîdek ge hemû hunermendê xwe, şêwekarên xwe, nivîskarên xwe nas bikin. Mixabin heya roja îro tim ji şêwe ji hunermend ji yanî ji rewşenbîrên me Kurd ji kesên kedê didin ew yanî bi erebî dibên ew kesên fîdaî ew cinûd mechûlîn wek mamoste Heyder gotiye gelek kes hayê wan jê tune ye yanî. Lê rojek jî tê ew kesên me dibêjin ew mamoste Heyder Omer yanî ya filan kes filan kes çima wisa dike çima wisa nake çima wisa nake. Ma gelo em ji xwe napirsin em ji bo Heyder Omer em ji bo Xelîl Xemgîn ji bo ev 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 rewşenbîrên me ev xwedî keda em çi bikin ji bo wan yanî. Em tenê ji wan bixwazin yanî em bêjin tu çima ser ser gundê min nanivîsînê tu çima ser dara min dar û baxçê zêviyê min nanivîsînê gerek em ji halê xwe bipirsin em ji bo wê hunermendî wê şêwekarî wê kesî em çi biqedimînin çi pêşkêş bikin ev tişta jî ev birîna Malpara Tîrêj ya ku grûpa Tîrêj tuliyê xwe danîne ser yanî wek erebî dibên hetîn îdun elel wec'a hat yanî û ev jî ciyê yanî spasiyê û me ra rêzê ji we kesina ra bigire yanî û dîsa ez bêjim gerek em serbilind bin bi Efrîniya xwe bi çayê Kurmênc ji ber ku em Kurd in û herêma me herêma yekemîn Di Kurdistanê bi navê Kurdiyê û em deriyê roj Rojava ji bo Rojhilatê bûn. Yanî ev tişkî gelkî muhim e. Di di temamî şerq de yanî. Deriyê ji ber ku berê tirên û teyare û seyare tune bûn. Tenê gemî hebûn bi rêya avê dihatin dihatin li Eskenderonê diskirîn. Di herêma Efrînê re derbas dibûn ji ber welê Efrîn zengîn bû, çayê Kurmên zengîn bû bi mîtaniya, bi hûriya, bi hemû şêweyên kultur û şaristaniyê yanî hedaretê. Ve ev jî cihê serbilindbînê cem e hemû a giştî yanî. Û spas ji we re. Em jî te spas dikin bi navê xwe û bi navê malpera Tîrêj Efrîn û grûpa Tîrêj Efrîn. Niha spasiyek taybet ji kesekî mirovekî pir hêja ku xizmet her tim xizmetî kultîra û deverê xwe jî kiriye ji alê seqafî de wek dibê de'm kiriye. Spasiyek bo mamoste Çirkîn Şaş Şan nebû ji bo alîkariya wî di xelata malpera Tîrêj Efrîn de ji sala 2007an de. Û her wiha hemû yê alîkar em spasiya hemûa jî dikin. Em dibêjin bo mamoste ferm û kerem ke ji bo em pelgenameyek yanî şehadek teqdîr ji ber vê karî tu pê re dikê û alîkar dibê em diyarî wî dikin. Ferm û kerem ke were ser şanê û spas. Sed silav li Mêr Ezedîn, Can Polat û Selahedîn, Apê Osman Nûrî Dêrsim, Seyda Dêrîn jû Cîgerxwîn. Harim û beraj dihemê li Hemsê roja çarşemê li Helba kela Şêx Menda dengê zarokên sînemê. Mezûniya xêratina we dikim û hat hevêrê ez pir xemgîn im ji ber her sal ev zirxê malpê Tîrêj Efrîn Me li nav Çiyayê Kurmênc, nav bavê xwe û diya xwe û hemî miletê xwe me dikir. Îro jî li vir em bên em li bajarê Almanya em yanî zerfekî mecbûr em bikin. Sala 1990 2007 ez û bavê Tîrêj Me got ka em bêj em zengîn in, em zengîniya xwe li dinyayê û em xwedaniyê lê bikin. Em rabûn li ser keniya Basûtê me çiqa hunermend û stranbêz ê Kurdaxê me hemî kom kirin û bavê Selah û mamoste Perîşan û ez bidime dû yanî teqrîben em 80 kes em hatine hazirkirin. Me got em zengîn in, em dixwazin zengîniya xwe ecer bikin û di Kurdistanê de em hemî nas bikin û ev dîroka Efrînê ya kevin û zengîniya Efrînê em dixwazin yanê xwedaniyê lê bikin ji ber yanî em dibînin dor me miletê me milet heye tiştê wan nîne bes Yanî xudaniyê radin pêş dikevin. Em jî me xwest em xudaniyê li folklora Efrînê bikin, me rabû ev tişt dest pê kir, ez dibînim jî yanî em pir pê serbilind in. Yanî ev fikir fikra min û mamoste roja ewilî me got em ê çi bêjin. Berî giya em wê hingê tirsîn çima em bikin ka va rejîm wê çi li me bike. Piştî wê me got va 363 gundê me hene yanî strana me hazir e ka em ê dest pê bikin û me dest pê kir û heta roja îro em pê serbilind in û hêviya min e hev destpêka me pê kirê li Efrînê li temamiyê Kurdistanê yanî hunermendê temamiyê Kurdistanê li hev di kom bibin nefs ev tiştê me li Efrînê kirê li her ciyekî çêbin. Sax bin. Mamosta hêja Zekî Îso ew jî şêwekar e li vir hazir e em dibêjin tu bi xêr hatî ew jî stêrekek Efrînê ye bi rastî. Her wiha mamoste ji Komela Yasa Fewzî Dîlber ew jî li vir hazir e bi xêrxweşiyê wê hat dikin û em dibêjin ji mêvanê xwe re wîn gişt li ser sera û li ser çava hatine. Wîn mirovinî pir pir hêja ne ku piştgiriyê ev tiştê wisa çand û hunerê û kultura xwe dikin. Spas bo we. Em her wiha spasiya kesên ku alîkar bûn bi mamoste Bavê Tîrêj re di zirxa malpera Tîrêj Efrîn de û klîpên wek hûn dizanin vîdeoklîp jî çêkiribûn gelek û bi nav û deng bûn û di televîzyonê kurdî de her roj tên weşandin û dinasin herêma me Tîrê gundên herêmê me di riya Tîrêj Efrîn re yan jî malpera Tîrêj Efrîn re bi vê tiştî re bûye û kesên ku alîkar bûn em hin nava ji we re bêjin ka gelo ew kî ne. Yek ji wan Ezet Sîdo û birayê xwe ji gundê Satî ya ji herêmê Efrînê, Elî Genco, Mihemed Genco. Ji gundê Bênê ew jî alîkar bûn herdem. Şêro Hebeş û Elî Îsa û hinek din biborînin eger me nav ji bîr kiribin yanî em spasiya hemû dikin yê ku alîkar bûn bi rastî. Me got wek hûn dizanin malpera Tîrêj Efrîn çar klîp hazir kiribûn berê jî bela kiribûn. Lê îsal tiştekî klîpek din hazir dikin wê were weşandin tiştekî taybet e ji bo zarok êşên wan Tedî rewşek ne xerab di deverê de çêbûye, zarok bêtir terîbê didin û ji ber wê jî ji ber wê sedemê vê carê stranek yê zaroka çêkirine û bi dengê zaroka jî tê gotin bi sê zimana. Zimanê kurdî, zimanê erebî û her wiha zimanê îngilîzî jî. Ji bo bigihînin gel ka êşê di wan çi ne. Yê ku bi alîkar bûn yanê di vê meselê de gelek in. Em navê wan bêjin yê ku stran gotine Guljîn Husên, Diyana Husên, Yûnana Birîm û her wiha Menan Şêro Menan kurê Şêro Menan e. Helbest yê wê vîdeoklîpê ev car Bedirxan Şebab e û awaz jî Neîm Şebab. Û di gîtarê de jî tê de yanê lê dide amîrê gîtarê. Provayê zaroka her wiha Nûr Kibik û Neîm Şeba ve carek dî. Belavkirina muzîkê û tecîl û tiştê wisa Şêro Menan e, wîn hemû wî dinasin. Silav û rêz bo wî jî. Tembûr Mihemed Bilko ye. Û derhêner û raman û fikre û belavkirin jî yê malpera Tîrêj Efrîn e. Em ê niha guhdarî wê stranê bikin. Hîn nebûye vîdeo klîp, deng heye lê wê nêzîkde bikin vîdeo klîp û belav kin. Em bi hêvî ne di hinek televîzyona de jî werin belavkirin. Ka em guhdar kin digel hev êş û hêviyê di zaroka. Fermo kerem kin. Spas bo we. Oh Lord, here I am, a child of from this land, a memory. Belgenameyên yanê şehade teqdîr yê rûmetê belav bikin li ew kesên ku alîkar bûn di vê. Diyarî bo hola Lorîn, Lorîn ne wa ye? Ew jî berêz birayê me Xidir Hemo ye ku ev hola û hemû tişt wî diyarî kiriye. Em spasiya wî dikin û em dibêjin fermo kerem ke ku pelgenameyê xwe tu werbigirê fermo birayê min. Belê yê dudiyê em diyarî medya HD yanê HD berêz Muhammed Bilal dikin. Niha jî em hêvî dikin ku vîdeo okê ew jî birayê me ez derşêr Omer Kirad vîdeo Kirad yanê ew jî zor bi nav û deng e di herêmê Efrînê de û pir kar û xebat kirine hemû dinasin. Fermo kerem ke birayê ez derşêr Omer Kirad ku pelgenameyê xwe werbigirê fermo. Niha jî xortekî hêja ye ku li bilorê û zirnê muzîkvan e ew jî û ew jî malbeta wan pir bi nav û deng e di herêmê Efrînê de Heyder Mistefa Nasir wê niha ji me re li bilorê xê fermo kerem ke. Yê ku niha me mikrofon dest xwe kirî amîrên deng birayê me Îmad Dawûd ew jî li vir hazir e û her wiha ew temborvan e jî. Fermo kerem ke mamoste Îmad Dawûd fermo. Pelgenameyek bo berêz Mihemed Kêncu ew jî amade kirine. Wê tîrêj diyariyê Mihemed Kêncu bi wergirê. Yanê wî gotiye bira bide tîrêj pelgenameyê me paşê em ji wî re bi rê dikin. Spas bo wê jî bo alîkariya wî jî. Her wiha fotograf yê ku wênehên me werdigire yanê dikişînê berêz mamoste Rûdî Menan fermo kerem ke birayê delal. Tev kemîra xwe jî hatiye ew. Belê mêvanên hêja xwişka me Yasmîn Şaşo ew şêwekar e yanê fenan teşkîl ye ew jî li vir hazir e û amade ye. Me dixwest em wiha bikin. Şêro Menan û Neîm Şebab pelgenameyên wan ew mixabin ne li vir in ne hazir in. Em ê bidin. Xwişka Yasmîn Şaşo û her wiha wê tabloyek taybet amade kirî û diyarî malpera Tîrêj Efrîn kirî. Spasî bo wê zor spas fermo kerem ke ser şanoyê. Spas. Keçki di Kurdaqê hatin meydanê, ji her gundekî ketin dîlanê, ji Maratê û Ekbez meydanê. We dengê bavê Selah dibîst. Ez jî kurê bavê Selah im. Ez bi xwe naxwazim tim navê bavê xwe bêjim ji ber ku ez jî dixwazim navekî min çêbibe lê ez pir serbilind im bi bi mamoste bavê Selah wî jî kedek mezin kişandiye. Spas. Bi rastî Niha ez ê xwe jî biqedimînim. Ji ber çi? Ji ber ku min ev zirxê malpera Tîrêj Efrîn min çêkirine û her wiha jî bavê Tîrêj yanî erkek mezin çekir ser milê min ku îro tê wek Erîf Hiflê kar bike. Min got wele ez te ez kuştim. Lê xuya ye meşiya yanê bi min re. Û her wiha jî ê min yanê fenan teşkîlî ez têm naskirim, şêwekar im. Niha jî min dest bi kar kiriye li Swêdê. Zor spas bo hatina we hemiya. Niha wê pelgenameyekê ji min re bînin. Spas bo we. Niha em ê guhdarî folklorê Efrînê bikin. Tiştekî pir xweş, tiştekî ku me vegerînê dîroka me û me bibe Efrînê, bira me li wir bihêlê, me venegerînê heyran. Birayê me lêdanê amîrê yanê aletê bilûrê îro ê ji me re lê bide. Ji folklorê Efrînî yanê teqsîm û tiştê bihna Efrînê ku jê were û ciyê serbilindiyê ku ew jî folklorê me hildigirin ji bo wan danebe. Fermo kerem ke birayê min. Heyder Nasir, fermo. Niha spasiya kekê me Selah dikim û dema wegiya xweş bê ehlen we sehlen bi hatinê wegiya gîl ser serî me û ser çavê me û em berî giştî spasiya bavê Tirê jî dikin.